Ji bo raya giştî û navnetewî, daxuyaniya xwendekarên Zanîngeha Rojava Fakulteya Bijîşkî. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Rojava êrîşên çeteyên ku ji aliyê dewleta Tirk ve parastî li ser gelê me yê herêma Şehba û Tirifeetê şermezar dikin û banga besa bêdengbûyîna her du cemserên cîhanê dikin. Ev zêdetirî şeş sal in gelê me yê Efrînê di metirsiyê de jiyan dikin û hewldana qirkirinê li ser gelê me yê Kurd pêk tê. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Rojava beşa bijîşkî tev li êşa gelê xwe dibin û em amadebûna xwe ji alîkariyê bi her awayî ku tê xwestin radigihînin û em wekî bijîşkên vê civakê em ê her di liv û tevgerê de bin heta ku ev alozî derbas bibe. Piştî ku Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê seferberiya giştî ragihand û ji bo alîkariya gelê xwe em jî wekî xwendekarên Fakulteya Bijîşkî tevlî vê seferberiyê dibin. Di dawiyê de banga me ji bo raya giştî û ji hemû rêxistinên mirovî û dewletên navnetewî heye ku bêdeng nemînin û destên alîkariyê dirêjî gelê me bikin. Xwendekarên Zanîngeha Rojava Fakulteya Bijîşkî, çarê meha 12 2024, Bijî berxwedana Efrînê. Destpêkê wekî xwendekarên Zanîngeha Rojava em êrişên Çeteyên ku ji aliyê dewleta Tirk ve parastî li ser herêma Şehba, Tirifat û Helebê em şermezar dikin. Ev êrişên ji xwe ne tiştekî nû ye, ev cara duyem û sêyem jî dubare dibe. Gelê me di gelek metirsî re derbas dibe heta vê vê demê yanî heta va şeş salê dawî de. Wekî hûn dizanin Rêvberê Xweser jî seferberî îlan kiriye. Em jî wekî xwendekarên Zenga Rojava tevlî seferberiyê dibin û banga me ji hemû gelê me heye ku ew jî piştgirî û destekê bidin gelê me yê herêma Şehba, çi ji aliyê lojîstî be, çi ji madî be, çi ji aliyê xizmet û alîkarî be. Ji ber ku ev çimku ev gelê me ye tu ferqa me tune ne. Ne wekû Heleb û Şehba û Efrîn û Kobanê giştî yek e, tiştê serê wan serê me ye û em jî ji dil ve tevlî êşa wan dibin. Em hêvî ne ku ev aloziya bi awayekî baştir û em bijin zûtir derbas bibe û piştre jî em dibêjin em bêjin bijî berxwedana gelê Efrînê, bijî berxwedana Hêza Rizgariya Efrînê, em ji dil ve bi wan re ne û heta asta dawî jî em ê çi destê me bê em ê bi wan pêşkêş bikin. Bo boneyên dawî yên ku li Efrîn û Şehbayê çêdibin em çeteyên dagirker yên girêdayî dewleta Tirkiyeyê şermezar dikin. Her wiha weke xwendekarên zanînê li Zanîngeha Rojava û bi taybet xwendekarên bijîşkiyê em dibêjin ji gelên Efrînê re û gelên Şehbayê Kurdên me yên delal em bi dilovanî û dilekî pak alîkarî û piştgiriyê ji wan re nîşan didin. Çawa ku em tirûskeke hêviyê bin ji gelê me yê ku rastî van serpêhatiyên giran tê. Bi rastî ev serê çend salan Efrîn rastî koçberkirin û dagirkirin û qirkirinê tên. Dilê me bi we re ye û em bi hêvî ne ku careke din wê tirûska azadiyê bigihêje gelê me. Ev êrîşên ku ser welatê me tê kirin û bi taybet li Efrînê ev cara duyem şer lê tê kirin, gelê wanakê koçber dibin. Em weke xwendekarên Zanîngeha Rojava, Fakulteya Bijîşkî em vî tiştî şermezar dikin.